دنگ گل دنگ کردستانیه. جنابندان و چیان رادیو دنگ گلدن باش کدارین هجه ایرو 8 سبات 2025 میل بروکسل ساعت 10 لامد 12 امنو چین دنوا روژه ده پیشکش بکندم دم آزادی ریبرا پویم. کوردیناسیونا گشتیا یریده به داخویانه که شهادت روزنامه‌وان عزیز köylüoğlu کو به بالافرین دولت ترکا داگیر کر حتی قتل کرن رایگهاند او سوزا بلند کرنا تکوشینه دا. یرده روزنامه‌وان عزیز köylüoğlu شهید بو. 27 چله دیرشا دولت ترکا داگیر کرده لباشور کردستان ایرانیای روزنامه‌وان عزیز köylüoğlu شهید کد. کوردیناسیون گشتی یا یرده تکلداری و ایرشا هووان داخویانی دا. یرده داخویانی خود اوها دبیجه. این که جپینوس او گوتنین هفره عزیز رهتسیز دبون به ایریشه که ترسونک بری خودانوی. به وی آوایی خواستن دنگ حقیقت بدن سکناندن. لیدوه بزانین که هفره عزیزی وکی ین بری خواه بردیل دانه برچاوان او کتناو وی کاروانی. اف سکناوی سکنو هلوستا هر حوالی وی جوانه. و ایریشه به هفره عزیز پاشتگاف ندا آویتن او به مجی ندا آویتن. کوردیناسیونا یرده اوها قالاجیان و تکوشینا köylüoğlu dike. Hevre Aziz de sal 1967 le amede ku sembola irade azata geleme hatiye deni. Denava malbateke ku nirxeni welat Farizi le xurtinde mezin buye u de temeneki piçuk de rastiya dijmin a faşist qirker metinger naskiriye. Le hemberi ve beher avayı denava tekoşin u berxodanê de bu. De despêka salên 2000 de çapemeniya azad te cih kirt û ji nûçeganî û kamerevantiyê bigirin heta edîtor, müdûrê nûçeyan û heta derehnerê giştî yê beşanê di her xebata ragandirê de cih kirt. Hevrê Ezîz ji Hewlêrê heta Silêmaniyê û Kerkûkê heta Mexmûr û her dera Başûrê Kurdistanê xebat meşand. Dîse ji dêrika Rojavayê Kurdistanê heta Efrînê li her cî û li her astê de xebatên weşanê yên ragandirê meşand. Hevrê Aziz tenê nenivîsand. Ji bo dijminê dagirker teşîr bike hemû derfetên di destê xwe de bikaranî. Hevreyê me her tim behsa giringiya xebatên ragandinê kiriye û di têkoşîna li hemberî dijmin de balkişandiya rola diyarker avê xadê. Bêguman ev pênûsa Hevrê Aziz li erdê nemîne. Deng û gotinên wî hîn geştir derkeve. Nirxên têkoşînê yên ku Hevrê Aziz hiştiye wê ji aliyê her kadroyê ragandinê ve were mezinkirin û wê bibe havêna pêşeroja azata gelê me. Yanê jiyana azad wê watedar bibe û were avakirin. Bi vê wesileyê careke din serê malbata hêjaya Hevrê Aziz hemû endamên yere de û gelê me sax be. Em soza xwe dubare dikin ku em ê tekoşîna xwe bilindtir bikin. Balafirên şehir derdora bendava tişine bomba baran kir balafirên şehirên devleta Tirka dagir kir derdora bendava tişine û gundê xirbe xalit bomba baran kir. Endamê Komîteya Rêvebera PKK Murat Karayılan berxwedana dîrokiya bendava tişine şîrove kir. Murat Karayılan dibêje îro berxwedana li bendava tê meşandin modela şeregelê şoreşgeriyê dewleta Tirka dagirker li hemberî Qesedê têk çûye. Çawa be ew ji ser vê radewestê îlhaliyê din devletên Ereb hene di serî de Suudî Erebistan çünkü tiştekî ku li Sûriyê bibe meselan pêlekî li Sûriyê pêş bikeve heme Ereban jî bandor dike. Yani ev nasîbê mesela li ser heşmendiyakî selefî û cihatîst beye dike çawa beye dike yani bu devletên Ereb taybet bu Suudî pir giring e. Ew jî dixwazin di haliyê xwe da li ser Sûriyê kontrolekî pêş bixînin. Yani mirû dikane bêje nava hêzan da niha ewekê ye gengeşiyakê ye. Rastê İran jî hebû fakat İran li wir dixwaze
ببستی حتی شه شرکی قصد را وکه و قصد تصفیه بکی آرمانجی ترکی وایه یعنی هندر سوریه دا شر بکی میزه که مثلا چاراوان تشتی از دبینم اوه یعنی بر ریوبریا خواسته را دموکراتیک آسوری را اتفاق بکن به دیالوگ مسئله خواه چاره سر بکن جاردین خلک عرب علوی خلک دریزی را تکیله خواه باش بکن وانجی دندری خواه که چونکه سوری نه تنه نتوه که پر نتب لی هنه خلکی خریستیان لی هنه خریستیان زداد پرک به ترسان را بار کرن یعنی وانا چخاصا پیک بینه پیک نینه نه مرو نکانه تشتکی ببیجه جبوناوه من سیری دا مگو ام نکبن هورگولیان جبر که هورگولی وید پیش دا هین زلال ببنه یعنی اساسا حتی شجی و احمد الشراجی شروجه دا که زلال ببه براستی هر کس نافه مراخت که اما حولدانی ترکیه نل خیرا گلین سوریه ترکیه Bu füzeyen erişi baregeha Bamerne ya devleta Türka tekirin yekini atul hıldana yaşayet bedrangun dikremo Lidiji baregeha Bamerne ya arteşa Türka da girker bu füzeyen çalakele darxız. De çalakede konteyner aku da girker an jibu bikar danîn hate hedef girtin. Dida xuyani yekini atul hıldana yaşayet bedrangun dikremo de evagahî hatındayın. 6 Şubat 2025 ande di saat 17 ande li başûrê Kurdistanê de ji baregeha Bamernaya Tirk bi füzeyan çalakî hatiye li darxistin. Di vê çalakê de konteynera ku leşkerên dagirker bi armanca îstikrarê bi kar îsterîhatê bi kar danîn hate hedef girtin. Lêbelê derbarê mirî û bîrîndarên dagirkeran da agahiyên şember nehatin destxistin. Ev çalakê ji bo bersivdanîna komkujiyên namerdane yên ku di demên dawî de li Kurdistanê de ji welatiyên bêg û nehatine kirin hatiye li darxistin. Beşa dirêj di çarçoya pêngava azadî ji rêbera porê çarêserî ji pirsgirêkira Kurd li bajarê Fransayê dewam dike. Di roja 18 de çalêker gihîştin bajarê Fransa Amiensê. Meşk bi tevlîbûna aktivîstên Partiya Komünîst a Fransayê ji meydana Mayînson li Kurd hat destpêkirin. Çalêkeran piştî meşê banga beşdariya mîtînga Strasbourgê ya Pazê Sibatê kirin. Çalakê di roja navbênîn de wê li bajarê Fransa cû Sûrî dewam dike. Li Sêrtê protestoyên Qayûmê dewam dike. Çalakiyên ku li dijî tayin kirina Qayûm a li şaredariya Sêrtê dest pê kiribû dewam dike. Gelek kes beşdarî daxuyaniye li ber avaya şaredariyê bûn. Hevserûka Dem Partiya Sêrtê Rewşan Aslan diyar kir ku Qayûmên ku li ser vîna gel hatine tayin kirin şaredarî kirina qadên rantê û got Qayûmên ku sê serdemên vîna gel xes kirine wê li pêşberî hukûqê hesab bidin. Parlamentera Dem Partiya Sêrtê Sabahat Erdoğan Sarıtaş jî balkişan ser van xalan. Çalakiya Qayûm a yekem vekirina îhaleya wesayîtan bû ji xwe tavîz me nedida her waser li nehekirina karkeran de. Gel van dizane û afû nake. Daxuyanî bi duruşmeyên berxwedana gelê Kurd bidawî bû. Rojnamevan Ali Barış Kurt hate girtin. Rojnamevan Ali Barış Kurt piştî ku 2 sal û 4 meh cezayê lê hatibû birin ji aliyê dadgeha bilind ve hate rêkirin. Du li İstanbulê hate binçavkirin Kurt ku ji ber parvêkirina medyayê dîjîtal û xebatên rojnamevaniyê hate tewanbarkirin birin Müdüriyeta Polîsan a Bostancê ya İstanbulê Kurt îro sevkê adliyeya Kartalê hat kirin û piştî biryara dadgeha bilind hat xwendin hat girtin. Kurt çandin girtika hejmar yeka tîpa lêya Maltepeyê. Peki, çend saat de peşkeş girer ana hatırı ödemiş.